Çanda salan e. لا حياة بدون المرأة. Destpêkirina şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê bi felsefeya Rêber Apo ya azadiya jinê û bi bîrdoziya tekoşîna jin di asta Rojhilata Navîn û cîhanê de bi we felsefê jin pêşengtiyê ji şoreşa guhertina herî mezin cejna 8ê Adarê li Rêber Apo yê xwedî felsefeya azadiya jinê em dikin û ji bona gotin bibin layiqê felsefa azadiya jin di hemû qadên tekoşînê de jina Kurd di serî de û hemû jinên cîhanê her roj kêlî bi eniya tekoşînê de li ber xwe didin. Bike em di destpêka rêya tekoşînê de ne û pêwîst dike ku ev tekoşîn bi felsefeya rast ya got jinê azad dike were birêvebirin û em ê xwedî wê seknê bin. Sistem.